Ji xwe em dizanin yanî wek bêjime 14 sal pişt xwe hişt wekî Bakur û Rojhilatê Sûrî di merhelekî pir hesas derbas dibû. Yanî şerekî li ber çava bû. Her wiha şoreşekî wek bêje mora xwe li dîrokê xist û gavên gelekî serkeftî jî avêtin. Ji xwe bi avê yanî avêtkirina van gavên serkeftî yanî yek jê sedem bi rastî rola jin di nava vê şoreşê de û ya din bi simûd em vê dibêjin ji ber ku gel bi hemû netewê xwe Di nava vê şoreşê cî digirt di hemû aliya de em bêjin siyasî bi, civakî bi, rêxistinî bi, çandî bi her wiha di hemû aliya de. Di nava vê şoreşê de û lê belê jî her wiha pêwîst bû em karin bêjin gorî pirsa we ji bo yekîtiyan Kurd her wiha tim pêwîst bû ku yekîtiyan Kurda çêbibe. Lê em dizanin Tim û dayîm destên qirêj di nava me de hebûn. Ji ber ku ew bi xwe nas dikirin yanî hêza Kurd heya çi astê yê. Lê em karin ana jî bibêjin, karin em bêjin şoreşa Rojava mînak bû. Meselen di şoreşê de şoreşek di hundirîn çêbû. Meselen gel xwe bi rêxistin kir di hemû aliya de û hem ji derve jî şoreşa ku wekî bêje ber çava bû. Meselen dewleta Tirkî her wiha bajarê me dagir dikirin. Lê ji ber ku miletekî hêdî hêdî di hundirê vê şoreşê de destpêkirina şoreşek din xwe bi rêxistin kirin di hemû aliya de. Em karin vê bînin ser ziman. Lê tim û dayîm yê ku pêşengtiya vê dikirin yanî em bêjin Kurd bûn. Ji xwe ez vegerim gotina xwe Yanî her wiha tim pêwîst bû ku gel yekîtiyan gelên Kurd çêbibe. Lê em vê jî em xwe jê dûr nekin yanî. Meselen hişmendiyan li cem me yê ku ez wexta ez dibêjim hişmendî li cem me ez her kesî di nava de dibînim. Ji ber ku her wiha ji ber ku ew siyaseta hêza Kurd nas dikirin. Yanî Kurd miletekî Bi rastî bi esrar e, bi mejî ye, bi rêxist e. Yanî di hemû aliya de miletê Kurd di vî milî de hazir e. Lê ji bo wê jî dema ku Kurd bigê vê astê ji xwe siyaseta wan ê qirêj di nava civakê de hêdî tê helandin û nema tê qebûlkirin. Lê merheleya ana. Yekîtiyan Kurda hebûn lê hinek partî xwe cuda didîtin. Di bin navê yanî em karin vê bêjin meslehetê wan ê ê ê ê ê em karin bêjin ê şexsî yanî. Dema ku îro ez bêjim ez partîkî Kurd im, ez temsîla hereketekê dikim, di serî de gerekî ez ji bo gel bifikirim. Ji ber ku wexta dibêjin rêvebertî, rêvebertî ew mejiyê wî gelê ku xwe dispêrî wî, xwe dibin sîwana wê hereketê xwe bi rêxistin dikin. Di serî de ji bo mesleheta gel. Lê ji bo van meslehetana ev ev kesayetana xwe dûr xistin. Lê merheleya niha ku em têr derbas dibin, bilî ku wan 14 salê ku me li pişt xwe hiştin, Merhelekî ne ku em dibêjin ev wilo cuda yî hemû merhele ku tu dîrokê vegerî heyana naşibe tu merheleya. Ji ber merheleya çi hebûn û tunebûn e. Pêwîst in lê ez dîsa vê vedigerim vê dibêjim ji berê di yekîtiyan Kurd hebû mesela di nava rêveberiya xweser de gelek partî henin çiyê xwe tê digirin. Lê merheleya ku niha jî pêwîst e partiyê ku ji derve manin ciyê xwe di nava vê yekîtiyê bigire. Ji ber ku merheleya ku em têr derbas bin merheleya hebûn û tunebûnê yê. Ev yek e. Lê gerek em îro binerin. Rast e gelek komkujî li ser miletê Kurd bi taybet hat meşandin. Lê miletê Kurd dîsa jî bi esrar Di dev ji vê dozê venegeriyan lê ez karim bêjim vê merheleya han ji ber ku pir hesas e em karên miletê sahil bînin ber bi çav. Yanî îro em miletekî wek ku dibêjin miletên Kurd hemû partiyên ku em ne bi rêxistin bana yekîtiya me tune baya, rêxistinbûnek me tune baya. Helwestek me li hemberî hemû dewletên yê ku milet vî miletî qebûl nake tune baye lê em kar bêjin em miletê xwe nî sahil em ber bi çav ji ber ku eynî vê komkujiyê wê li ser vî gelî jî bihata meşandin. Ji bo wilo jî merheleya ku ana ji ber ku bi yek deng yanî de em vê nikarin wek bêj em xwe jê dûr bikin jî yanî nasname ew nasname ye. Ziman ew ziman e, çand ew çand e. Lê dîsa jî em dibêjin pêwîst e ku ev gelên ku heya niha li ser erda Rojavayê Kurdistanê mayîn gerekî em wekî tevayîn partiyên siyasî gerek em xwe hîn û bêtir xwe birêxistin bikin ku em xwedî li vî gelî derkevin. Piştî banga Rêber Apo ji xwe banga Rêber Apo ji bo xizmeta vî gelî, vî gelî mafekî wan bi dest xînin, milet biparêzin, meselen banga aşîtiyê kir. Eceb yanî her kesayetekî em di nav bêjin em wekî bêjin her siyasetmedarekî di nava kîjan partiyê de be. Meselen çiqasî vê vê bangê li cem xwe şirove kirin. Çiqasî vê bangê xist bin xizmeta gelê xwe de. Gerek em vê manê bidênê yê. Ji ber ku dema serokatî ev tiştaya dibêje ji ber ku ew bi xwe Rêber Apo nas dike çil pêşiyê heye. Ji ber ku îro her kes em dibînin. Meselen destpêka şoreşê de meselen DAIŞ bû. DAIŞ bû milet milet qer dikirin. Mesela em karin bêjin tenê hedefgirtina miletê Kurd bû û ya din jî yê ku pêkhatiyên Ereb bûn jî gorî îslama ku wan dixwest dixwestin wan birêxistin bikin. Eceb ev merhela han jî çiqasî em fikirîn meselen tiştê ku îro li sahil tê kirin lê em gerek em vê jî şîrove bikin. Ji ber ku ev merhela eynî wê merhela han e. Lê ema tiştê ku cuda çi dike ji ber ku yekîtiyekî Kurda henin û ya kêlekê ya ku yekîtiyan hemû netew.